Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana Xwedê Ezze ve Celle wextê behsa însan dike dibê me gelekî qedir da însan, me qîmet da însan ama însan gelek cara wî qedrî wî qîmetî nizanê. Xwedê Teala di Qur'ana Ezîmuşşan de dibê weleqed kerremne benî Ademe dibê me însan qîmetlî çêkir, me değerlî çêkir. Însan wextê sax e jî qîmetlî ye, wextê ku ji dinyayê bar dike jî qîmetlî ye. Yanî însanê musulman wextê ku rehmet dike em wî dişon, em wî kefen dikin, kefenê spî lê dikin, em bi wî şiklî dişênne huzûra Rebbê wî. Însan wextê sax e jî û mirî jî qîmetlî ye. Xwedê Teala jî dibê me însan qîmetlî çêkiriye, me qîmet dayê, me değer dayê. Ve hemelnahum fil berrî wel behrî. Û Xwedê Teala dibê li dinyayê ser wê erdê jî û di behrê de jî me wa siwar kir. Wextê însan li behrê siwar dibe çawa siwar dibe? Li gemiyê siwar dibe Xwedê Teala gemî çêkirine, ez te re bêjim taşitê dî jî çêkirine li ser behrê însan dimeşê. Ew gemiyê giran Xwedê Teala nahêlê guherine xwarê. Ewqa însan, ewqa firax bi wa gemiya têne barkirin û ji memleketa ji diyara çine bal diyarine dûr ve. Xwedê Teala dibê hem di behrê de û hem deştê de mesele berê ker bûn, qantir bûn, hesp bûn, vêga bûne erebe, bûne uçaq, bûne türlü türlü tiştê ku însan qullanmîş dike erebe hene, taşit hene. Îca Xwedê Teala dibê me wa deştê de jî û di behrê de jî me wa siwar kir. Ve rezeqnahum minet teyyibat û dibê me rizqê paqij û temîz jî dawa. Yanî însan mesela Xwedê Teala wilo îkram pê re kiriye tê darekê çênê tê mêzênê sêv bi wê darê ve şîn hatin wî însanî ji xwe re ew sêv jê kir û ji xwe re hûr kir û paqij kir û temîz kir û xwar. Xwedê Teala çeşît çeşît nîmetê xweş, temîz, paqij dane însan. Ve feddalnahum ala kesîrin mimmen xeleqna tefdîla. Me însan ji gelek mexlûqata jî çêtir çêkir. Me qedr û qîmet dayê de. Gereke însan vî qedrî, vî qîmetî zanibê. Xwedê Teala ev rizqê paqij dane me. Tê meyzênê hinek însan wê bê ma îçkî îçkî îçkî. Îçkî helal e. Ez bê îçkî îdare nakim. Ya tê meyzênê Xwedê Teala ev nîmeta aqil daye însan wê çê mesela uyuşturucuya qulanmîşkê. Tiştê ne baş wê qulanmîşkê wê mêjiyê xwe teslîmî uyuşturucuyê kê. Veya însan mesela wê bê baximlikê baximliyê mesela medyayê. Tê meyzênê Telefona wî ji destê wî nakeve sureklî yanî tê de ye heyata wî bûye ew û sureklî mesajlaşmîş dibe sureklî mesela îletişimê bi derve re qurmîş dike ê der û dora wî li balê rûniştîne jî heya wî însanî ji wa tune ya. Ê ev hereketê wilo ya qişmîşî musulmanî nabin. Gereke musulman îrada xwe teslîmî tiştekî neke. Jûlo Xwedê Ezze we Celle hemû meşrûbat ji me re helal kirine ema eraq ji me re heram kiriye. Hemû tişt ji me re helal kiriye ema eroîn û esrar û nizam çi felan evana li me heram kirine. Çima? Vana eqlê me zeil dikin. Eqlê me yanî dikine em me dixê bêaqil. Çawa însanekî ku eqlê wî tune be em bivîne engelliya tu jî bi wê baximliliqê çi dikê? Xwe dixê engel. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem jî la tezulu qedeme bnî ademe yewmel qiyame min indî rabbî hetta yus'ele an xemsin. Dibe însan roja qiyametê di huzûra Rebbê xwe de heta ji pênc tişta Neyê sualkirin yanî nikare ji wê derê ayrılmîş bibê, nikare herê. Pekî ewana çi ne? Yek jê wê ji emrê me ê sualkirin. Wê bê ma emrê xwe te di kû de derbas kir û te çawa derbas kir? Yanî te emrê xwe. Te çawa derbas kir û te di kû de derbas kir? Û te gençlika xwe di kû de xerc kir? Yanî gencîtiya însan önemli ya. Mesela însan îxtiyar dibe, hişê wî diçê nema kare doğru dûst îbadet bike, Xwedê Teala îbadetê xortaniyê di îxtiyariyê de jê re qebûl dike. Em wextê xortaniya wî vala bê, wî çaxî wextê pîr jî bû hişê wî jî nema, artiq ew însan yanî weke ku tune ya. Yanî erê li heyatê ya ema deftera wî de xêreke ku bê nivîsandin tune ya. Ji ber wilo wê bê ma te emrê xwe li kû derê û di çi de xerc kir. Te gencîtiya xwe di kû de xerc kir. Te malê xwe ji kû derê qizinc kir. Te ev mal ji helalî qizinc kir an ji heramî qizinc kir. Û tu wê bê ma te ev malê xwe li kû derê xerc kir. Yanî ev mal te di helaliyê de xerc kir ya te di heramiyê de xerc kir? Wê bê ma te zanebûna xwe ilmê xwe jî di kû de xerc kir? Te li gora wî ilmî te emel kir an te nekir? Wê ev pênc sual ji însan êne kirin, eger karibe cewaba xwe bide ji xwe ew însan mizgînî jê re ya. Ema go nikaribe cewaba xwe bide û ji xwe go nekiribe jî nikare cewaba xwe bide, Wî çaxî ew însan di xusranê de ya. Ji ber wilo gelê misilmana bê 40 ba me heya, Xwedê Teala temamî bi aracilixa melaîketa qeyd qeyd dike. Yanî kirinê me û tiştê me hemika Xwedê qeyd dike. Roja qiyametê wê Xwedê Teala wê bê îqra kîtabek. Wê bê ha ji te re kîtaba xwe bixwêne, bê te çi fi'lê pîs te kirine, çi finasê pîs te kirine, bê te çawa ji rê derketî, te însan ji rê derxistine, te malê xwe li kû dê xerc kiriye, te gencatiya xwe di kû dê de xerc kiriye, te emrê xwe li kû dirê xerc kiriye, te çi de xerc kiriye, te bi ilmê xwe emel kiriye an nekiriye, evana temam wê êne pirsîn, wextê ku însan dinyayê de tiştê baş kiribin, Li wê dê jî wê rehet cewaba xwe dê. Çawa wextê orencî li îmtîhanê baş şixulê, wextê dikeve sinavê de sorî têne berê dibe tik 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 sona sinavê de dibe wela yûz aldî. Însan jî wextê ku li dinyayê emrê Xwedê bi cî bênê û menhiyatê Xwedê jî terk bike, ji xwe li qiyametê wê bi ehlen we sehlen ti ser çava re hatî, Ew însan jî wê bi rehetî cewaba va tişta wê bide. Xwedê Teala me bigerine ji ebdê xwe yî salih. Xwedê Teala li dinya û axretê seadetê bide me. Xwedê Teala me ji agirê cehenemê muhafaze bike. Xwedê Teala me û zurriyeta me salih bike. Xwedê Teala me li cennetê bêne ba hevdî û roja qiyametê jî me di bin sencaqa Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem sencaqa Lîwaul Hemd ya Rabbî di binê wê de tu me tev de bicivînê ez silavê xwe ji we re dişênim Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.